پشتی دەمەکەش چاوگرتناش نویسگە و چالاکیên Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê El-Wehda li Herêma Efrînê ji aliyê desthilatên rêveberiya Xweser a tev demê ku Partiya PYD aliyê serekeyê di nav da, desthilatên rêveberiyê li Efrînê fişarê dibin ser Partiya Navborî da ku muhleta fermî ji bo nivîsgehên xwe werbigire yan jî dê wan nivîsgehan dabixin. Çavkaniyeke taybet ji Rûdawê re got ku ev fişar piştî wê yekê tê ku tev demê ji her heft partiyên ku vê dawiyê daxuyaniyek bi hev re imze kiribûn, xwestibû ku bibin kutleyeke alternatîv ji enekesê re û cihê xwe di lêvegera siyasî de bigirin. û bi gotina Çavkaniyê, tev demê gotiye ku alîkariya diravî ji bo projeyeke wiha ji aliyê bi gotina wî mihwerê Silêmaniyê ve vekiriye. Lê her bi gotina heman Çavkaniyê, Partiya El-Wehda ev pêşinyara tev demê red kiriye, lewma jî bûye sedema dilgiraniya tev demê ji Partiya Navborî. Serkirdeyekî Partiya El-Wehda jî ji tora medyayî ya Rûdawê re tekez kir ku hewlên damezrandina mihwerekî ji mêj ve hene û alîkariya diravî û mعنewî jî ji bo vê yekê tê pêşkêşkirin. Ji bo êtara ji bo mihawere dikin ev partiyê dervî hin kesê û kesin dihene tira meratî sal kir. Hindep çêdeva bu em kitlakê teşkîl kirin, got tu carî em teşkîl nakin, dibe em bixabitin bi ser yani ji bo merceiyê ji bo karê muhtelek. Lê mihaweret pir hene, kunegan nakin hin gêrî me bikin, mihaweret hene bisaraha hin dixebitin berva. Alîkarî viraye, deam viraye. Çi madî çi mعنewî. Lê serkirdeyê Partiya Navborî diyar kir ku ew weke Partiya El-Wehda qebûl nakin tevlî ti mihweran bibin. إما وقت حزب أم تم محورات قبل نكن تري ترى إعلان دكن تم محورات قبل لكن وكيل تكلي دانستاندن هذا لما تري ترى ما إعلان نكن وان تم محورات شيء نكن حيام كنا نمرج بو مرجعية بين سر هذا دو شاف مرجعية ده خطين. دربارê ku desthilatên rêveberiya Xweser ji wan xwestiye muhletê ji bo nivîsgehên Partiya xwe werbigirin, serkirdeyê El-Wehda dazanîn ku ew ne tenê daxwaza muhletan nivîsgehan dikin, belku dixwazin ku El-Wehda tevlî rêberiya Xweser jî bibe û got ew weke El-Wehda vê ihtimalê dûr nabînin. وقتاً ببين مصلحته ملكي كرتده لا غريبة ممكن خيارات ذكية بشنا خيار هيا دربارê pêwendiya wan bi Encûmena Niştimaniya Kurd re serkirdeyê El-Wehda got wan biryara xwe di vê derbarê de yek alî kiriye û êdî ji bo wan tuwa te ji enekesê re nemaye. enekesê qerara xwe nihayî istandî em şixulê me berdîne heta qerar nihayî eleqê me berdîne wan jî birêrê xwe dayî û ji me jî hatime jî birêrê xwe tenî ti mعنا ji enkesê re nemoyî. Partiya El-Wehda li gel her yek ji El-Partî û El-Wîfaq bi tuhmeta ku deng dabûne kandîdên tev demê ji bo lêvegera siyasî ji enekesê hatibû dûrxistin û ji aliyê partiyên enekesê ve bi alîgiriya PYD tê tuhmetbar kirin. Lê El-Wehda jî tekez dike ku ew di nav ti mihweran de cî nagirin û xwelser tu aliyan jî hesab nakin. Hüseyn Umer, Rûdaw.